Dem baş bînerên hêja û xweştêvî, bînerên kanalê Badînan, xweşhal û bextewerên di xeleke kaniya bernamê Gund û Jiyan da careka dir geşne fevdû ve. Evruke em li devera Mizîryanê lê gundê Koxiyê. Bi viya wê çendê di evruke de em bijên xizmeta bîneriya hewên hêja û xweşî bikin di nava gundî de. Em bi hev re geryanekê di nava gundî de bikin, bizanê jîn û jiyana xelkê gundê Koxiyê lê ser çiya û xelkê gundî mijîlî çi kar in. Êvareke direnge ronî kameya li esrê lo li me direnge ronî kameya li esrê lo Vê êvarê temaşe dikem ê selevekî siwara derketî ji welatî xerbê lo Saloqe dê di van siwara mahînê di wa şêlin çekê wa li milê wa tên o Egalê di wa ziravên şolê Helebê no ebayê di wa şorin şolê Bexdayê no Wela serê rumê siwara li hewane kuçiya rumê siwara li edrê lo lo. Hacî Hemîd tu yê baş înşallah. Elhamdulillah. Gelek spas be. Hacî Hemîd jiyan di vî gundî de çawa ye? Ewel xêr hatina wan got ke bi xêr hatin û serçava ehlen we sehlen bo gundê Koxî ye. Gelek spas. Jiyana vî gundî ya berê an ya nûke? Belê. Kevin da û nûke jî. Ya nûke, jiyana vî gundî nûke ya bi zehmet e, ya bê av e û bê ewêdî ye û Av me nîne. Ava me ev kaniya evan gudî tê, kaniya gundî. Û aveke ya kêm e, bes gundê ava ye, xaniyê avakê ye dirist e. Gundê qedîm, ew ê helwêra hene pişta kaniyê. Pişta kaniyê. Wextê bapîrêt me, bapîrêt bapîrêt me, teqrîben gundekê gelekê bûj bûye. Du mizgeft lê bûn. Kolanek hebû, digote kolana Reza, serê wê wekî qenterê xwe re girtîbû, kolonî bin re tadin û çûn. Piştî hingînê êşeke hatî, êşeke giran, wekî nûke êşa korona dibêjin. Alem kêma lê mayî. Ewê bi keta mayî jî çûne gundê Şêxka, ev bi rexme ve li vêre li wêrê man. Şêxka û Koxiyê bûne yek gund hingînê. Piştî hingînê bi çeka muşkilê ma beniya me û Şêxkiya çêbû, ev gunda hate ava kirin, em hatîne vî gundê Koxiyê. Heta nûke em ê li vî gundî bin, sewraya hatiye sotin û xerab bî û ava bîye ve û gundê qedîm piştî wêrê jî ev e vêre me ye ava kiriye ve, kavil diyar in nûke. Serê serê gundî de. Serê vêre, serê vî girkî ava kiriye ve, ev şûre ha ev e xaniyê qedîm e yê kevin diyar e. Û heta nûke em ê li vî gundî mayîn û. Mele. Hacî Hemîd boçî dibêjine gundê Koxê? Xwedê ez wê nizanim. Hema hindî bîra me tê tu babê di me, bapîrê di me dibêjine gundê Koxê. Vêca ez wê ez nizanim ka sebab çi ye dibêjine gundê Koxê. Mele. Ev gunde gundekê Mizîrîya ye. Mizîrî ne belê. Mizîrî ne. Jêrî ne, jorî ne. Mizîrî yê dixwarê ne. Yê dixwarê ne. Belê. Belê. Nava vî gundî de heta vî serdemî û cîlê nuka çend babka ev gunde bi rê ve biriye û ev gunde bi çend îcaxa pêk tê? Çend îcaxa, îcaxa mala Hesûy dibêjine, ya mala Şêxanî, êk maleyî ne, mala Şêxan e, mala Şêre, Şêrê dibêjine, ev îcaxa ed qedîm in vêre. Belê. Ev îcaxa xet nava vî gundî de rabîne? Xet nava vî gundî de rabîn heta nuka û nuka jî eksiyê hemiyê pêk ve bi qesrûkê hinde mala me çûne Duhok û Hewlêr û Mesiyedîn û ka ekseriye pitir li qesrûkê. Belê. Em sekene vî gundî berhemê vî gundî bara pitir bêjin xiriyê dê me ye avê nîne. Yanî her dikevin tu av nava vî gundî de nebû yan jî bêjin avê vî gundî hişik bîne. Ne, ne, belê av gelek hebû. Hebûn. Ev ava nuka em çûyne ser. Belê. Ev heta vêre û heta çite pişta wêrê xir cinik bûn, hijîr bûn, hinar bûn. Ew xir ji ber wê kanîkê te hatine kirin? Her ber wê kaniyê. Kaniyeka dijî silal bêjine birka dirêj, silal te. Ew jî her wekî vê xir avî bû, xir ber te hatine avdan û ewê dî bû. Bes nûke avê dikêm bîne ve çend mudeke, çend saleke. Sera hindî ev hemî hişik bûn û piştî yê ji bine sewre û xwe û çûn û alem hate berdan û sotin û. Ji ew warîdata avî kêm a mayî. Nûke hindeka mayî Mêrgeşkê Hecî Ebdulezîz wa ye, yê me û Şekir hindek me yê hey li Birka Dirêj yê mayî av dayîn. Ew yê mayîn, yê avdanê. Belê, ew berhemê di nava vî gundî de hate çandin, dikevin de çi berhemek hate çandin? Hijîr bûn, tirî bû, hinar bûn, yê reîsî ev e bûn. Belê. Nûke jî hinarokê di nava gundî de mayîn? Yê mayîn, yê mayîn, hindek yê mayîn, hindek yê mayîn. Belê. Ew xelkê vî gundî ev ê jiyan biriye serî ev ê dikevin de. Ew kesane di dan emrê hişta mayîne an bêjin nemayîne di nava gund de? Xwedê hindek yê mayîn bes po kêm ê mayîn. Kêm ê mayîn. Belê. Ew gundê dewr û berê tewe aqarê hewe çi gundek e? Aqarê me vî rexî ewe Xenis e. Ewe Xenis e. Ewe Xenis e derê dolê de. Bin de Bavyan e. Bavyan e. Vî rexî tê Bereşa ye, Sêrka ye, Şêxka ye, Bergirê ye, Berkiçkê ye. Ewe hudûdê me ne. Vî rexê xarê jî Bavkî ye û Bilan e û Şemkan e. Rexê piştî vêre de. Belê. Hecî Hemîd, bijîn di va çend sala de milikê li ber xelkî şirîn bû yanî xelk seredana gundê xwe diketin û gundê xwe avadan diketin. Belê. Ka mirov sekete gundê ku xwe gundekê bilind e xweş e bû ji heta nûke xelkê gundî seredana gundî nake. Me av nîne. Ava me ya kêm e. Seredana gunda mesela nûke alem hez gunda diket. Ku av hebît, warîdotek hebît, tiştek hebît, warîdotê me xelê pûç bûn bistan û mîstanê me av me nîne. Belê. Av me nîne. Belê. Wekî dîtir bêjin ji bilî derametê avî, derametê dêm we çi dikir? Gelmo, nîsko, Xwedê nok we dêm çi tosa? çûne Xenis, çûne Bavyan, birinc dikirin, kuncî dikirin, tiştê tosa dikirin. Yanî we birincê xwe li xarê dikir, He, li xarê dikirin. Xenis. Vêre cê birincî me nîne. Belê. Li xarê dikirin. Va gundê di bin me de, Xenis û Bavyan, Bereşa, birinc bi xwe lê dikirin. Hindek çûne xarê bi dewara cot kir, genim çand deştê. Çi bîr hatin te hene di nava vî gundî de dema ku tu yê cehêl, tu yê peyt, li van aqara. Me cehêlînî di vara nedînî, em hep ço çola vedîn. Belê. Li van çol û çiya çi tiştekê xweş heye? Wekî çawa ye? Yanî wekî şikeftekê, asarekê, tiştek wisa. Şikeftekê teng vêre gelî de. Belê. Şikefta reşê dibêjinê, şikeft ê ku diyayê li xorti şikefte, şikefta min rînkiya ve li xorê li vî rexî. Belê. Eva dibêjine vî çiyayê bilind kurê Koxiyê. Kurê? Kurê Koxiyê. Boçî dibêjine kurê Koxiyê? Xwedê du ziyaret li wê re, hema yê navê danê ew ye pîrê me dibêjine kurê Koxiyê. Belê. Ew xwe çiya jî aîdê me nîne wê re yê Şêx ku ye bes xwe dibêjine wê re kurê Koxiyê. Ew çiyanê aîdê hewe nîne? Na ew wê re aîdê me nîne. Belê. Wekî tir bijin gijo giyayên biharî li van çû li çiya şîn dibin? Belê şîn dibin. Çi giyayek Wekî kengirê, wekî koriyê. Tiştê hosa şî bî tingê. Belê. Ew kanî ka gundî de, ew kanî tenê di nava gundan bijin hindek dîtir jî hene. Xwedê hebin bes yê hişik bîn. Hema ew may û ê ku dî silatir bijine birka dirêj bî ew jî henefiyek avê ya lê may. Belê. Heke ê dî sêçarekî dî hebin yê hişik bîn. Hecî Hemîd, her gundek tiştekî bijin yê bi navdar e. Belê. Yanî bo mîsal berwarî bi sêva, koçer bi jajî, doskî bi tirî. Him ku ku mizîr ya xelkê gundê Koxê ye. Him çi berniyasin? Xwedê me çi bêjime te? Me çi tiştê wisa nîne, me heywana nîne ku bêjin ji we jî. Me sêv jî nîne. Ê we sêv jî nîne. Me sêv jî nîne. Li berê we çi hebû bara pitir? Bara pitir ew bû xwe min gotiye te hejîr bûn, hinar bûn, tirî bû. Hejîr bûn. Tiştê me Yanî gundê hewe jî wekî zêbarî ya hejîra bi navdar e. Hejîra û hinar bûn û tirî bû. Yanî jiyana vî gundî vî wextî ku 64 pênc malek bû yê qedîm vêre ser û karwaniyê bû. Meîşetê wa ser karwaniyê bû. Do hijîrê xwe çinin dan de ser pişta hêstirê û bene va gundê nav kurê firoşin de de pênc şeş taneke get germî bû eyalê xwe în nebe. Jiyana wa wesa bû berê. Karwanî jî nûke xweş qesta gundê me kir çunke ew gundê dewrûber barabtî re çûn be xirê avî ne. Na na berwarî ekseriyet hatine vêre rêka wa ev e bû vêre re hatine çûn. Berwarî ya barabtir çi bû hatîno? Tirî tîna wî wextê. Tiriyê vere xelas dibû, yê wat ma. Yê wat ma. Yê wat ma. Nûke jî yê wayê may ha. Nûke jî yê wayê may. Belê. Belê. Belê Hacî Emîn te gelek spasiya te dikim. Memnûnê te weyne. Ku we dergehê di mala xwe me vekirî em qesta gundê hewe bikin. Tu ji razî bin. Em dê pey ve hindek geriyana di nava gundî de bikin vê hindek cihê xweş nîşan me bidey. Gelek spas te Hacî Hemîd. Dayika dibêj we dê rabim xweş dilêrî dilê xwe ra bixemlînim dê rabim lezkem bilezînim şîşeka wava gulava Bexdayê bînim derê dîwanxana mala babê xwe bireşînim qehwekê bo mêvanê xwe bînim hêl û darçînatê bikelînim sêbenda nîva şevê pê ve çime ser cih û bakê dê Mam Şakir Xwedê quwetê. Rehmet dayî babê te. Em bi xêr hatine televîzyona Hingotkên, kenarê Badînan TV. Gelek spas. Em bi xêr hatin ser çava. Gelek spas. Mam me seredana gundê hewe kir. Me dît vê serê siharê tu yê li vî axarî tê tu aha li ser vî berî te bêhna xwe vede. Ev e çi ber in? Ev e çi mesele ye? Ev e cîwarê me ne, em ji bîr nakin. Hemî gava yê dilê me de ev cîwar e. Çimkî ew erdê mirov lê jiyan dîtbîtin çi bi xweşî çi bi nexweşî îlla mirov seredana wî erdî dikete. Rast e. Rast e. Tu vê serê siharê ji kî ve hatî? Bes bi hûn Eş Qesrûkê ve hat. Hatim min hatime gundî. Hatiya gundî. Hindek milk me yê hey li vêre li pişta gundî birkek û avê ye. Tên cinîkê dixwe av deyn û erdê dixwe bi ser û ber dikeyn û çê dikeyn û wekî jiyana berê em ê çînê. Belê. Em behsa karwaniyê di vî gundî bikin. Ji ber ku gundê hewa gundek e. Maşallah bereketa Xwedê lê bit. Yê xweş, yê cihekê bilind, dewrûberê tewejik, çol û beyar û nihal û nûke karwanî gelek li varê kara hatîn û çûne. Karwanî ez xwe gelek ca çûme karwaniyê û xas yê berî min jî gelek ca yê bûme axiftîn. Bes jiyanê de nemayne. Înşallah Xwedê cewa hemî bikete beheşt. Çimkî ekem behsê hindek we jî bikeyn divê deybabê to an kurê to eyalê to êcis nebin. Rast e. Em mecbûr în behsê we bikeyn. Çimkî ewa hêşta jiyanek we nexweştir berî ka me li va gunda ya birî û yê xwe li meîşet kirî va gunda û em ji bi dî fora me hindek şûlê dikirîn wekî wekî karwaniyê wekî ewê diyê. Ez bi xwe li vê re yê çûme karwanî min barê tiriyê bar kirî ez ê çoym Çoy me dang meqlûbî da dibêjinê cêbira. Bele. Cêbira. Cêbira dang meqlûbî da. Ez hingê hema hayî ve xweş bûm êdî bes sewra kurdî de bûm fewzata. Bele. Ez ê çûme cêbira. Elî Koxî li gel min bû rehmeta Xwedê lê bîten. Rehmeta Xwedê lê bele. Ew ji çû Sêkaniya. Ewî ez dana me erdekê nêzîk elasas cêbira dang meqlûbî da. Ew çû Sêkaniya. Ez xwe yê çûme wêrê karwanî. Û ji bilî yêd me ew ê neman jiyanê de. Wekî Mîsoyê Koxî, wekî Salihê Qadirê Ebdî, wekî Hecî Ebdilezîz Îsaxe Xwedê emrê wî dirêj ketin, xelkê gundî ye yê vêre. Bes emrê wî ye ewî dî bîneşit gelek hatin û çûnê biket weye. Ew ji hemî gove tête gundî milkê xwe bidetin. Eve yê çûyne dong mîsil do karwan yê. Yê çûyne dong mîsil do. Uca çi tûytin birbîtin, çi tirî birbîtin, çi mitayekê bi xwe birî berêkê jiyana me gund de hûsa bû. Belê. Belê. Wekî tir bêjin gundê hewa nêzîkî Nisir û Robitkê û Gevarkê û Çamonkê ware xwe Karonî Şwîraxî jî dihatin nav beroriya bo gundê hewa. Belê, belê, belê xwe Geverkî xolê di me ne, di vêre rot hatin. Yekî digote Ehmed Geverkî xolê me ye û em gelek xwerzayê tu yê li vî gundî. Tîtonê ku xew xwerzayê tu bin, dayika min xwerza wî bû, gelek xwerzayê tu bin hemî gava seredanên me dikirin vêre ro. Wextê çûne karwanî jûr de çûn, Jê rêka xwe li vêre têxist, di seredana xorzê dixwe kes şevekê dor layî me bît, ev ji şûnê ku da zivrî çi te geverkî. Belê, Hecî Hemîd gotî li Çamonkê gotî bi me tirî dihat, karwaniya bi me tirî tîna. Belê tîna. Û çi li vêre digel xwe dibir xelkê Çamonkê? Wextê xelkê Çamonkê dihate vêre, meselen tirî îna bo, do germî gel xwe bed. Germî digel xwe bed. Xweşhalî ve dayêne vêre tirî dayînin bes tiriyê me ne ma heta payîzê. Hindî tiriyê xalên me yê di berwarî ma heta serê zistanê. Belê yê wat mînî tir. A bo çi wat mînî tir mam şekir? Cewayê sor e xweş e. Cewayê sor e. Em li Geverkê jî ez ê meîşet bîm. Gelek salê sewrê di kurdî de em ê çûne Geverkê ji sipasî ve bo hemiya hemiya gelek qedr û qîmetê li me girtîn û em bin ewî dê to nederkevîn qenciyê to gelek qenciyê li me kirîn. Bêrkiyatiya, Geverkiya, Çemankiyo, Êkonîkiyo, evo gelek yanî rêz û îhtiramê li me girtîn. Bele. Em qencê to ji bîr nakin. Bele. Mam Şeker, em behsa bêjîn şeva rokê di vî gundî bikin, dikevin dan, mala kê kom dibûn, hin kî ve kom dibûn, zivistanê di we çawa bûn? Şeva rok, wextê şeva rok toz nekirin, ez jî kiçkok bûm teqrîben emelê min deh 12 sal bû. Deh sal yanî Hesab ke ma welida min 52 ye. Ew xwe 55 e, bes 52 e 51 e. Çimkî bîrê dikevin têne bîra min. Min ji bîr nekîne. Wextê bîrê dikevin têne bîra mirov yekî tiştekî çîta demoxê mirovî rûna na derkevît. Teke tu noke bêje min te duhî çi şûl kiriye dê bêhnekê hizira xwe kem. Bes bêjem berî 50 sala te çi kiriye? Rast tê te bîra mirovî. Çimkî bi kiçik û kotî mirovî ye te Me jî Hecî Şikrî Şekir. Me jî ev bernameca dana. Ji bo kesanê wekî hewayê dan emir nava gunda de em jîn û jiyana hewa pirsîn, cehîlina hewa pirsîn. A seke ev em tu biriya şeva roka. Ev em gelek sipasî ve xêrhatina hûn got key. Gelek memnûnî şingo ev bername me divêtin diyar bibin bo cîlê bi dû me re têtin. Ev gencên me divê gavê mesela em şevê nivistê wisa Facebooka em şevê li ba pazî bîn aqarî. Doçîne nû bêt pazî. Mesela em şevê doçîne şeva roka hebin ji me mestir bîra min têtin. Doçîne lolî û rosteyn mesela şeva rokê dokan. Şeva roka kê ye? Mesela dibêjin ya mala Salhê Xidir e, cînarê me. Do kicik xir bine wêre û cihêl do xir bine wêre şeva roka we ye. Şeva paştir ya kê ye? Ya mala Elî Emîn e. Şeva paştir ya kê ye? He êk difî êkî. Ya mesela mala Tîtan e. Hema hosa êk du êkî. Ya Seîdê Xalit wa ye. Dûfê êk dûfê êkî cihê doşin xir bin û ewî sovarî xirê do bi desto li wî diyo ken. Li distorî ken. Distorî ken. Û dinge me hebû li gundî dinge. Dê nîşota ji dem dingeyî paşe bû me derpêxe. Dinge me hebû dewar dikirinê Savort Quto. Savort Quto bi dingey bîro min têtin serê sewrê berî sewra kurdî heta teqrîben 58ê 58ê bîro min têtin. 58ê çikî 59ê şêstê sewra kurdî bi ser dihat em balovat bûn bes heto nefse gundê xwe. Belê. Jiyana ma gundo. Belê. Mam Şekir bijîn tu wan şeva da dema ku bijîn hin tiriştine xwarê hin jin û zelam pêk ve tiriştine xwarê yan jin cida bûn zelam cida bûn. Ez benî hîngê bar bike nafêk da bûn. Nafêk da bûn. Nafêk da. Meselen hinde kiçkê di gundî û hinde cihêlê di guncî gencê di gundî do hin rûyne xwarê şiva rû ke a kiçkek do bû dolê ketin. Du cihêl do rûyne ber. Monê heke wesa neba bi gêwilekê xweş neba ev jiyana neçû serî. Belê. Ev jiyana henda bi zehmet bû berî kê heta bêjî. Bes çi bû? Bi heweseke xweş hebû lalî xelkekî. Belê. Yanî alem tê de ya miştaq bû. Belê. Di wan şeva de çi sehbet hatine kirin bara xwe? Xwedê wo şeva de meselen de înin henda ket ku hijî re daînin, mewîj re daînin. Tiştê berê ev e bin. Daînin danin meselen kesî re bane do zadekî bo çêkin. Vêca ka çi zad ba? Savar ba, birinc ba, tiştekî zadekî derengekî şevê de bo çêkin. Kesîret bûn, mandî bûn, birsî bûn. Eku mirov şûr biketin mirov birsî bîn. Ne wekî yê vê gavê dê xwe tu çît pal de tu rîn te ser o wela çi me eydê min ê têşîdin. Ya he dibêj wela zext bû min çêbû. Ya he dibêj sukerî bû min çêbû. Hema nezanî sukerî çi tişt e. Belê. Em behsa dawatê di vî gundî bikin. Xwedê Dawatê di vî gundî çawa bû? Wa dawatê xwe li kî vedikirin? Dawatê di gundî me ciyek hebû digotê zevîka mala Xaldê Şarê Rexê dî bû. Ev ji Vî rexî ew ji navê Silê digote zevîka Silê. Do çine wêrê do coba mitirb bifirêkin. Mitirb totin. Bîrom xwe têt hecîkê mitirb ê sivnê tot. Ez xwe çûme bi dûr re. Belê. Ez û hevalekê xwe. Dewaran çûne dîf re. Em dewara ez û Reşo çûyne bi dûr re carekê. Gote Reşo Hesên hevalên bavje. Em firêkîne bi dûr re Mîsoyê em firêkin Mîsoyê Koxî. Em firêkîne bi dûr re em çûyne dû hecîkê mitirb re li ê sivnê hate vêre dewat kir. Goca de wextê to de vêre Dengê diholê xwe çû Nisir û Ribetka. Çû Nisir û Ribetka. Nisir û Ribetka. Wextê Nisir û Ribetka dewat kir. Dengê wan çû Dengê dihola wa xaseke bihar ba an zistan ba terdiyatî ba erd. Erd terdiyatî ba dengê wa tat. Xas Ribetkê. Ribetkê dengê diholê xwe Ribetkê tate vêre. Belê. Wekî tir dawatê di vî gundî têkel bûn an jî cuda bûn? Walla têkel bûn. Têkel bûn. Têkel bûn. Belê têkel bûn û bi eşq bûn û yanî bi sohbet bûn û bi keyf û xweşî bin. Mesela doja mo hinde ku firêkin mesela hinde şêxkî dohin hinde xenisî dohin bîrom têd xenisî xorzoyên me dohin hêne sedewata xalên me hebin xenis dohine sedewata koxiyê miqam digotin nav dewata. Kî ve dewata te hatine kirin? Rexê gundî te hatine kirin hinde cî me hebin berfireh bûn digotê zevîk zevîka dewata mesela zevîka mala xwaldê şarê ber gundî Qomadî Yew xalê min li wêrê dohêne wêrê dewat û keno mitirb meselen spêdê do lê detin. Wextê mêvan totin heyek do hinde mêvan û bete mala xwe. Belê. Ew dawatê di nava vî gundê de hatine kirin çi dawatek bûn? Navê to çi bûn? Navê to yanî wekî çawa? Yanî nûke şêxanî ye ya dîte? Aha belê xwe biderê şêxanî tote kirin û hindek dewat vê dîmokê ji dikirin yên me wekî êzidiya. Wekî êzidiya xwe so çûkê xwe difişandin. Razanî şêxanî ber û pişt. Eko digote. Behsa Milanê dike. Aha Milanê a wisa ew ew ji ew ji tote kirin vî gundî. Ew tu bilêt xwe wisa têk têxin ew tote kirin. Belê. Belê. Mam Şekir ez dumahîk pisyar dê areseyê te Belê kerem ke. Çi bîrhatineka xweş te nava vî gundî de heye? Ya nexweş min nebe, min ya xweş dibit. Xwedê bîrhatina xweş ez û. Wextê tu yê cehêl nava gundî de. Nav gundî de wextê em cehêl. Ez û hevalekê me jiyanê de nemaye navê Remezan e. Ez û ew Kemal em gelek biraderê têk bîn. Wextê em pêk ve çûne Şemkanê barê birincî me bar dikirin û em dihatîn pahîzê ku dê wî birincî înîn dê girre keyn dê spî keyn beyne mîsil gel wî birincî çîne mîsil firoşîn. Eva yanî jiyaneke xweş bû bo me ku pahîzê em diçîne mîsil. Bele. Bele mam Şekir em gele spasiya te dikeyn. Memnûnê te ne. Ez jî memnûnê Em ji jiyana te têr nabîn bes pa em dê geryalê nava gundê de keyn. Hing ji ser çava hatin em memnûnî şingo hing û seredana gundê me kirî bi spasî te û bi ser çava. Êvareke direnge ronî kameya li esrê lo li me direnge ronî kameya li esrê lo Vê êvarê temaşe dike mêselevekî siwara derketî ji welatî xerbê lo Saloqe dê divan siwara mahînê diwa şêlin çekê wa li milê wa tên o Egalê diwa ziravên şolê Helebên o ebayê diwa şorin şolê Bexdayên o Wela serê rumê siwara li hewane kuçiya rumê siwara li edrê lo lo. Wela serê ormê siwara ku çarmê siwara li edrê lo Xelk û alem dibê kav siwarekî ne kî nîne Enda digot Mistefa Axa ye enda digot Avdelê Îsê ye enda digot siwarê Hemê Mîsê ne Enda digot siwarî Paşê ne enda digot nijde Muxlacî ne Muxlacî berriyê yo Edê rabim şimke gazêlî li pê xwe kem Ebayê reşê Bexdayê li milê xwe kem Bazinê zêrî li destê xwe kem Nav kolanê xwe jînim xwe dileqînim kav kî ye kî nîne. Het nava gundê Kuxiyê de li devera Mizîrî ya danê spêdê ye. Demê avdanê ye. Ebo Necem tu yê baş îşallah. Baş bî Xwedê serat bî xêra dî serê min serçavê min. Gere spas. Eva tu çi dike Ebo Necem? Xwedê me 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 li bere avdanê gê bikeyn. Bele. Wele ava me kêm jike bes inde cinî ku minî kime tên dor û borê lê me bê avdanê tên. Bele. Me seredana gundî kir em nav gundî de hatîn. Belê xêr bin ser çav hatin. Gotî Ebû Necim yê çûye ser deravka gundî û yê avdana hinaroka diketin. Belê erê avdana hinaroka. Eve çi dem tu hatiye vêre? Borka me gelka mirov raw bes pêda jî dê nivêja xwe ketin û dê parêkî nanî xwe tin û dê hête nav nav rezê xwe. Belê. Ev xeta bo vê qamê çît evayî tir jî bo rexê binî çît e. Belê e. Xwe ya tewzîh kiriye bo mabeyna va cinîka û dar û bara û ewî diya xerek. Belê. Ebû Necim her rojekê dûrayekî ye bo avdanê yan jî hema her bo te ye. Belê ne bom tenê ne ez heftî karê nînim. Bo me xerek aye em xir ji pismamê têkîn mirovê têkîn. Avê serê ku tu bigirîn çi deng wê dîn mabeyna me nîne. Belê gele cara dikevin da mişkîle çêdibûn sera avê. Gelek. Weye. Dabêjte avê berde nav spîndara yan avê berde nav cinîka min ev mişkîle çêdibûn. Dikevin da li nava vî gundî da bêjin mişkîle çêdibûn sera avê avê. Borge ya çêbî bes ne ji wê derecê Belê. ku lêke wê dî bibin. Çunku rizq Xwedê detin. Bes elhamdulillah yanî baş bû qetiya. Belê. Em sekene vê cênîkê di nava vê cênîkê de çi berhemek heye? Borge hinar in bes ev sala piçek hişkesalî jî bû. Belê. Berhemê hinara peqîn ev ser re ji ser de hat. Û tirî ji jî hişk bû. Xir egerê hişkesaliyê xwe ye. Hişkesaliyê. Erê wela. Belê. Çi hinarek vêre ya bi nav û denge bara ku te? Xwedê axlebet ew hinarê sor in wekî ku dindik sor in û milê sîne û tiştê wesa ne. Ma bi şekilê di ser sindoqekê di hinarê tîna got deve her hinarek ya cihekî ye. Ê ma ne ya cem'e kirî dê. Ya cem'e kirî. Eh, erda tînên û şitla çînin hemî erda. Belê. Di nava bêjin çemê te de bes hinar tune heye yan jî gelek dar û barê dîtir heye? Xwedê hinde hejî yê nav de û hinde tirî yê nav de û mêwê tirî ye û Xwe wekî dikanê ye. Erê wela. Felaheta vê re çawa ye? Xwedê felaheta vê re noke îtîmada me ser felahetê îne ma tu bi xwe zanî. Belê. Hemî erda hindek pêşmerge ne, hindek muwazif in, ferraş e, daîra ne, muwazif in. Bes çi ye? Hema bo bijîriya dinyayê yanî cinîkê di bav û bapîra ne em tu ya. He şûr tê da bikin êwî bikin da. Belê. Da ne biriyen. Xudanê milka nayê xît xulka. Na xudanê milkî na berda xulkî. Erê wala ew gel milkiyet te wî diye. Bes eve jî bo bapîrê me. Belê. Tibiya mirov çavê xwe bide dî. Belê. Ebû Necim nava gundî da bêjin hink wekû xelkê gundî her rojekê dûra êkî ye te gotî bo avdanê. Belê. Hink her seredana gundê xwe dikin yan tenê wextê dibî te nû baweya avên seredana gundî dikin. Bo bo baweriya te ji Xwedê bêtin em yanî heke mecal bikevî tê ez xwe êkî ji meselen em emrîn wenî ye. Rast e. Sebra me pitir ji bêre têt ji bajêr re. Belê. Ema rastî ye. Sebra me li bajêr re nayêtin. Me divêt cihêt me yê kevin. Belê. Em lê bîn erê. Cihê bab û kala li bin van darbariya. Her darekê her xemleke xwe heye zikirata xwe xwasa heye. Belê. Her êkê navê xwe yê ser heye. Wê wan e. Bav û bapîrêt me û ecdadêt me navêt we yê ser heye. Belê. Erê ev rezê filan kesê ye, vê wan kesê hemî. Ebû Necim, ji bilî hindê jî bijîn her cênîkekê navekê li ser heye. Belê. An dibîjin ev e cênîka Xemê ye, an ew e cênîka Hecî filan tiştî ye. Weye, weye, weye. Li vêre jî ev nav e li ser va cênîka hene. Xwedê ev ev menteqa ez ez tu lê bêjne wê Koxiya Jorî. Koxiya Jorî. Belê. Ava birka dirêj tê te ser. Ava birka dirêj tê te ser, belê. Bêjne Koxiya Jorî. Koxiya Jorî. Belê. Wekî dîtir bêjin ev ava her dikevin da jî hebû ev cûhe. Belê qedîm e. Ya qedîm e. Belê. Birinc û nîskonok jî wel vêre li ber dikirin. Borke heke erdekî wesa hebû bi xwendek felahetiya şikartê dikir yanî dexil û cew çi wesa. Ew jî bi zehmet bû. Pincar rabû bi dewara bû. Ne wekî nûke bi terekter û alat hebin û hefare û şefer û tiştê wesa. Ev ev wextê hatiye gorîn. Belê. Wê an ne? Belê. Kê pitir vî gundî gundê Koxiyê li devera Mizîriya milik heye an heş milkî ket hema her di nav milkî de bit. Xwedê ma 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 nabêj me te. Ew ê dil ser axa xwe hebîtin ew ew hejê diketin. Yê heye yê biye dixtor. Yê biye zabit. Hema bo seredanet xefîf dê te bêre bi xwe borînîtin û. Belê. Erê wala. Belê. Ebû Necim ez dê pisyareka dî aresey te kem. Dibêjin di werzê payîzê de an çend mirov berev zivistanê ve çît, avdanet çema û reza kêm dibin. Malûm e. Belê. Eger havînê bo mîsal sê cara av dan, di werzê payîzê de dibîte car û nîv an du cara. Careke, du car, heftiyê careke êrvê be. Ji ber ku sarma ser dar û barî tête xwarê. Ê ripse tête hilkêşan û binê dar û barî têtin û reha. Belê. Ripse têtin binê erdî, rutûbetê ji şe dibîtin bi hindê ye. Belê. Îcar bijîn di vî werzî de çend cara ev dar û bare tête av dan? Di vî werzî bi xwe de. Belê, di werzê payîzê de. Werzê payîzê de. Ma navê te. Payîz jî hesab ke bi dimayî hatiye hema nîvî dibin. Li deştê bi xwe sê rojan carekê te av dan. Belê, li deştê. Li deştê ferq e. Gel çiya. Çiya rûsayî ferq e gel deştê. Roja pêncê ye, şeşê ye, çarê ye. Hesab av ji ku têniyatiya darobarî ye. Belê. Erê wala. Wekî dîtir bêjin nava aqarê hewa de hink weko cotyarê vî gundî hin ça harîkariyayê ku de dikin, xepara, zebara. Em daimen tarîkariya ê ku duyne. Çiku em xir pismamê têkîn, xwînekîn. Em ê gel bîn, gel êk bîn daimen bav bapîrêt me xir xal û xwarza jî kin maşallah. Yanî çûna ma bo mala ê ku do ya bê ewê diye baveyna me. Belê. Erê wala em bi seyne. Belê. Hink wekû xelkê gundî harî ku du xepara dikin kolanê û zebara û tiştek wisa. Belê belê. Hema bi rewştir e heke tu harîkariya ê ku tu bikey cantir ji ke. Belê. Weya ne kolan e, dirîneka giyayek ye, nav reza ye ewê diye gelek bi sebir e. Belê. Elhemdulillah. Belê. Mam Şekir jî yê yê dîr ketî ji me wî behsa hinara dikir. Erê. Eger dîwana me baye bes em dê geryanekê çine li dev Mam Şekirî. Bila. Ew me behsî hinarûka biketin. Gelek baş e. Ka hinar e ya kîve ye ya kîve nîne. Gelek. Mam Şekir. An an Mam Şekir hinarê xwe bete serkanîkê. Eve yê têtin bes pa. Wala keyfam ge bete serkanîkê ve. E. Kanîkê. E. Kanîkê bi sebir de dema veka tazî ji bexwîn. Tu hinar kir me bibe se kanîkê. Em jî di avdana xwe keyn di esarî mam Ebû Necimî kem. Bila. Di avdana xwe xilas keyn û pêk ve em dê hêne ser kanîkê. E. Bila. Dirist e Ebû Necim? Gelek baş e. Ê pa mam da şolê xwe xilas ke tazî ka biçîn. Bila. Çunka ev xelkê gundî xirdê çişte wêrê di we hinar û ka Ê xira malî xwe. me erê wala çu bermana xwe xweş. Em jî diçin avdana xwe keyn. Çend ma cênîk çend maye? Teqrîben em de xilas berev xilas bîne înşallah. Berev xilas bûne. Ê pa saetekê fitre ew ê spêdê jû em hatîn. Belê em di avê berde nevî derafkî. Bila tiştê wî deref kerdê. Her tişte xwe ye bi xwe. Her tişte xwe ye. Ade poşçîn birkê girîn. Belê yanî li birkê girî. Ade li birkê girîn. Û av em xilas em şavdanê xilas bû. Belê em em bigirîn wêrê. Derafkê hevekin an. Na hewceyî ne vekin ew dê bê ew sav. Belê. Belê erê wala. Belê. A belê jor da heta. Ew re xilas bû. Me ev rexe avdana ya xilas kir dê nevî rexê dîtir. Ev bila heta binî. Hindî av birkê de wavî de bila şte binî. Hindî av birkê de şte binî. A binî. Başta çiko yê berfire ye ciyeke gelekî berfire ye. Belê. Erê wala. Ji ev dereva bila vekirî bî carê. Ev derevke bila vekirî bit. Heta pir bîtin xweş. Ava ku taziye jî. Gelek xweş ya saxlem e. Ya saxlem e. Ava gunda ya saxlem e. Maşallah ekut kene çoş gelek saxlem e. Ya saxlem. Ev ava erê wala. Xwe tu mesela nûka xwarinekê bixwî ev ava birka dirêj ya meşhûr e. Heç ku te bipsî bexwî tu çend xwarinê bixwî subhanallah hel bîtin. Belê. Erê wala. Ya giranî ne ya seveka bû meîdey. Belê. Em biçîn ser kanîkê. Bila. Daravkê xwe em bigirîn. Bila. Belê. Hêdî hêdî em jî diçîne ser kanîkê û daravkê xwe girîn û. İnşallah. Û em dê xilas bîn. Em vê re ser kevîn baş. Rab ser kevîn, rab ser kevîn. Erê wala. Ay le le min û keçika dibêj we dê rabim xweş dilêrî dilê xwe rabi xemrînim dê rabim lezkem bilezînim şîşeka wava gulava Bexdayê bînim derê dîwanxana mala bavê xwe bireşînim qahwekê bo mêvanê xwe bînim hêl û darçînatê bikelînim sêbenda nîva şevê pê ve çime ser cih û bakê dilêrî qulpa ser sing û berra jê rabiqetînim wela xem û kul û xeyalê dinyayê gelekim belkî nîvşev pê da jotê ser me mika birevînim dilêro belê xwezî. Ez bibime xulam û xirmetkarê bejna te dilêro. Tu bo min bibo ez tîna navê ketbakînê mala bavê min da mabeyna siban û êvara milkê xwe da ba te. Belê bîneran, em evroke bijîn li serokan ya gundê Koxiyê ne lê devera Mizîrî ya. Hindî ku kesanên wekî Mam Şakirî Werîsan Ebû Necimî hebin û cotyarên wekî van hebin di nava gunda de çi cara gund çol nabin. Ev e berhemê salê ye, new'êt hinaran e. Ev hinara niha di bazarê de bêjin geleka biha ye. Ev e tiriyê kirkirane ye. Ev ewa hinê hirmîka bêjin gundê Koxîye li devera Mizîrî ye. Yanî ev hirmîke maşallah çavê Xwedê lê bitin. Yanî wesa bereket e di nava vî gundî de. Gele new'êt hinara di nava vî gundî de hene. Bi viyayê çendê berhemê vana û zehmeta vana di avê de neçîtin û piştbestinê bi berhemê van cotyaran bihête kirin. Em evrike Di xwe re xwe şevên hêja û xweştivî xazîn lê gundê Koxiyê lê devera Mizîriya. Bi vîya çendê di evrike de em şayên me xizmeta bîneriya hewên hêja û xweştivî kirbîtin û ew dîmenên di nava vî gundî de û ew rez û baxên di nava vî gundî de pêşkêşî bîneriya hewên hêja û xweştivî kirbin. Ji van bimînin lê gundekî dîtir û aqarekî dîtir û cihekê dîtir tayî demî xweşî û aramî arasteyî bîneriya hewên hêja û xweştivî bî. Xêr hatin ser çavan. Xêr hatin ser çavan. Em ji sipasî re xêra nahûn got keyf. Gelek sipas.